وزیر کارên derveyê Sûriyê Esad Şeybanî derbarê danûstandinên bi İsraîlê re diyar kir got dibe di demeke nêz de danûstandinên bi İsraîlê re têkildarî peymaneke ewlehiyê ji nû ve dest pê bikin. Kanala duyan a İsraîlê li ser zimanê çavkaniyeke leşkerî ya İsraîlî eşkere kir got piştî êrîşa dawî ya İsraîlê li ser baregeha Abu Duhur a li Sûriyê kanalên veşartî yên danûstandinan di navbera İsraîl û Tirkiye te hatine vekirin. استمرار الأعمال العسكرية الإسرائيلية. وزیر کارên derveyê Sûriyê Esad Şeybanî derbarê danûstandinên bi İsraîlê re ji ajansa Reuters re axivî. Esad Şeybanî ragihand ku Şam li bendeyê danûstandinên bi İsraîlê re yên têkildarî peymaneke ewlehiyê zû ji nû ve dest pê bikin. Peymaneke ku hêvî dikin bibe sedema vekişîna İsraîlê ji axa Sûriyê. Şeybanî bang li rayedarên İsraîlê kir ku vê rewşê weke firsendeke dîrokî binirxînin û bi bîr xist ku ji bo çareseriyeke mayîn de deriyê diplomasiyê wê her vekirî bimîne. Her wiha derbarê êrîşa İsraîlê ya li ser baregeha hewayî ya Abu Zuhur ya Sûriyê, Esad Şeybanî tekezî li ser wê yekê kir ku pêşîniya Şamê rawestandina êrîşên İsraîlê ye û ji bo vê armancê pêwîst e gavên ji bo avakirina baweriyê bên avêtin. Wezîrê karên derveyê Sûriyê anî ziman ku piştî pevçûna İran û İsraîlê danûstandin hatin sekinandin. Hêviya me ew e ku di demeke nêzik de ji nû ve dest pê bikin, da ku bikaribin vê mijarê bidawî bikin. Esad Şeybanî bi bîr xist ku piştî êrîşa İsraîlê ya Esmanî niha bawerî tune ye. Di vê peywendî hebe bi taybetî jî bi aliyekî ku bi berdewamî gefê li ewlehiya Sûriyê dixwe. Derbarê dewletên Yekbûyî de Şeybanî got ew bi berdewamî hewl didin zextê li İsraîlê bikin da ku vegere ser masaya danûstandinan û bi Sûriyê re bigihêje rêkeftinekê. Me peyamek şandibû ji İsraîlê re ku Sûriye wê nebe bingeheke Tirkî, tevî wê jî êrîşan berdewam kir. Esad Şeybanî wiha dawî li axaftina xwe anî. Heya ku Tirkiye pêşengiyê dike û amade ye ku di vê mijarê de piştgiriya gelê Sûriye bike, bêguman em ê dest ji vê piştgiriyê bernedin. Di heman demê de piştî êrîşa dawî ya İsraîlê ya li ser baregeha hewayî ya Abu Zuhur li Sûriyê, kanalên danûstandinê yên veşartî di navbera İsraîl û Tirkiyê de hatin vekirin. Li gor kanala di doya İsraîlê ku xwe di spêra çavkaniyeke leşkerî diyar kir ku ger ev peyama İsraîlê bandor neke, ihtimala êrîşê din jî rû bidin. Li gorî ku çavkaniyê destnîşan kir, İsraîlê xetên sor derbarê her hebûna leşkeriya Tirkiyê li Sûriyê de datîne. Nemaze bi cihkirina pergalên parastina hewayî, dron û mûşekan de ye.